Dema xweş be bînerên hêja îro 15 Hezîran 2021 ji rojan roja sêşemê bûye rû geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja li paytexta Somalî Mogadishu li dijî navendeke perwerdeya leşkerî êrişeke xwekujiyê pêk hat. Di encamê de herî kêm 15 kesan jiyana xwe ji dest dan. Ajansa Reutersê jimara kuştiyên ku spartiye çavkaniyeke xwe li nexweşxaneya Medîna ya li paytextê. Rêveberiyên li nexweşxaneyê piştrast kirin ku kuştî di encama teqîna pêk hatiye. Berpirseke leşkerî yê Somalê Odawa Yusuf ra got di daxuyaniyeke ya destpêke ku ji bo çapemenî de dayî de got, Li navendeke leşkerî ya General Degaban êrişeke xwekujiyê pêk hatiye. Di encamê de 15 leşkeran jiyana xwe ji dest dane û 20 jî birîndar bûn. Heta niha tu komekê ev êrişên ku saeta sibehê pêk hatiye li xwe negirtiye. Ji êrişê tevgera El Şebab ya terorîst berpirsyar tê dîtin. Berê bînerên hêjan bi civîna NATO'yê yê dewam bikin do civîna lîderê NATO'ya ku ev demeke dirêj bû li bendê bû pêk hat. Di civîna NATO'yê de gelek mijarên sereke yên ku Rûsya, Çîn, Afganistan, avhewa û gelek mijarên din jî di civînê de bi awayeke berfirehî hate nirxandin û encama civînê de jî biryarname hatin girtin. Herî dawiyê Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg derket pêşiya çapemenî û ragihand ku wan li ser gelek mijarên ku di civînê de hatine nîqaşkirin gihiştine encamekê û careke din ji bo Rûsyayê teqezî bi wê yekê kir ku Rûsya mafê xwe yê vê yekê tune ye ku ji bo welatek bibe endamê NATO ya na biryarê bide. The countries around this table are 30. Lîderên welatên NATO li Brukselê bi mijarên Çîn, Rûsya, Efxanistan, Covid 19, av, hewa û mijarên din civiya. Di dawiya civînê de Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg civîneke çapemeniyê li dar xist û encamê wê eşkere kir. Jens Stoltenberg ragihand ku kontrol û ewlehiya balafirgeha navnetewî ya Kabul li Efxanistanê dê bimîne ji NATO'yê re. Lê hîna biryareke zelal ya şêwazê mayîna wê nehatiye dayîn. Bi vî rengî hebûna NATO ya li Efxanistanê dê bi çar awayên girîng dewam bike. Çavkaniyên derayî dê ji hêzên ewlehiyê yên Efxan re werin veguhestin. Hêzên taybetî yên Efxanî dê li derveyî welêt perwerde bibînin. NATO dê hebûna sivîl û şîreta xwe bidomîne. Ewlehiya balafirgehê û hin binesaziyên din dê werin pêkanîn. The countries around this table Ji bilî van di roja yekem a civînê de, Stoltenberg diyar kir ku sîh welatên NATO'yê li ser heşt mijaran bi yek dengî biryareke girtin. Çend ji wan biryarên sereke jî wiha ne. Berfirehkirina hevgirtina siyasî, hevkarî û danûstandinê. Ji bo vê, di navbera hevalbendan de zêdekirina civînan û bilez agahdarkirinê. Xwegihandina hêzeke parastinê hîn zêdetir. Ji bo vê, wê lêçûna budceya leşkerî, civakî û binesazî bê zêdekirin. Li herêmên dûr hevkariyên xurt ava kirin. Hewldanên nêzîkbûna bi welatên Asya Pasîfîk, Afrîka û Amerîkaya Latînî re. Ji bo hêzên ewlehiyê yên Ukrayna û Gurcistanê perwerde û avakirina kapasîteyê. Lîderan li ser ewlehiya sîber û fezayê rastiyan ev her du beş wekî deverên nû hatin naskirin ku NATO pêwîstî dibîne di van waran de zêdetir çalak be û ewlehiyê dabîn bike. Her wiha biryar hate girtin ku hemû butçeyên veberhênanên yên sivîl, leşkerî û binesaziyê yên NATO'yê werin zêdekirin. Li ser pirsa wî Rûsya bihêle Ûkranya bibe endamê NATO, Stoltenberg ev bersiv da, Netew dê bi xwe biryara pêşeroja xwe bidin û cihê xwe li nava kîjan hevalbendan de bigirin. Rûsya di vê pirsê de ne xwedî gotin e. Stoltenberg bi bîr xist ku deriyê NATOyê ji welatên wekî Ûkranya û Gurcistanê re vekiriye û wiha got. Em ji xwe piştgiriya xwe ji wan re tînin ziman û em vê piştgiriyê di gelek waran de nîşan didin. Lê pêwîst dike ew jî reformên pêwîst biqedînin û bi sîh welatên endam re di demeke guncaw de li hev bikin. Berê bînerên hêja di nava alozî û krîzên ku heyî de du lîderê sî welatên endamên NATOyê civîneke berfireh li dar xistin ku ev demeke dirêj e. Ev civîn hem ji bo pêkanîna aramiyeke li herêm û hem jî ji bo derbaskirina nakokiyên di navbera endamên welatên NATOyê bi xwe de cihê bendewariyeke zêde bû û bendewariyeke zêde jî dabû avakirin. Di civînê de careke din Dewletên Yekbûyên Amerîka ango bi serokatiya Joe Biden xwest peyama vê yekê bide piştrastkirin ku Dewletên Yekbûyên Amerîka careke din li hêza xwe ya berê ango biryardariya xwe ya berê vegeriyaye. Çend mijarên sereke yên ku herî zêde di nava civînê de hatin nirxandin jî ango piştî ku civîn bi dawî bû Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden derket pêşiya Ekranên kamereyan ango pirsê bersiva pirsên rojnamevanan de û li ser çend mijarên sereke jî bal kişandin û xalên girîng jî anîn ziman. Joe Biden careke din bal kişand li ser aloziya di navbera hem NATO, Dewletên Yekbûyên Amerîka ango Ewropa û Çînê de û li aliyeke din Rûsya careke din di hedefa Serokê Amerîkayê Joe Biden de bû. Okranya yek ji mijarên sereke ya di destpêka civîna Lîderê NATOyê heta dawiyê de cihê xwe girt. Vekişîna hêzên NATO û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ku di yekê Gulanê de li ser fermana Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ku di çardehê Nîsanê de dabû dest pê kiribû û ev vekişan wê heta yazdehê Îlonê dewam bike. Têkildarî vê yekê jî Joe Biden careke din nirxandinên xwe anî ziman. Rewşa avhewayê jî di rojeva sereke de bû lê di hemû mijarên ku hatin nîqaşkirin de Careke din lîderên NATOyê, welatên NATOyê ku ji 30 welatan pêk tê, xwestin peyameke hevgirtinê bidin pêş û bi vê yekê jî xwestin careke din saxlamî û yekhelwestiya welatên endamên NATOyê jî derbikeve pêş. Belê li aliyeke din yek ji mijarên ku herî sereke ku bal dihate kişandin û dihate payîn ku di nava civîna piştî civîna lîderên NATOyê de danûstandinên di navbera Tirkiye û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de be ji ber vê yekê jî Dîplomasiyek ango bi hatina rêveberiya nû ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re di navbera Tirkiye û Amerîkayê de krîzeke dîplomasiyê hebû. Di gelek mijaran de nêrînên cuda yên hem Enqere û hem jî yên Washingtonê hebû. Li ser vê yekê çavvegeriya bû li ser civîna ku wê di navbera Biden û Serokkomarê Tirkiyê Erdogan de pêk were. Her çiqasî di aliyê dîplomasiyê de di qada çapemeniya giştî de jî weke ne baş dihate pênasekirin lê herî dawiyê careke din Joe Biden li gorî berjewendiyên Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ragihand ku danûstandin bi awayeke erênî derbas bûye lê Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê Erdogan jî li bendewariya hêviyeke hîn zêdetir ya ji bo piştevaniya ji Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bû lê ya xuya ew e ku Erdogan hêviya ku dikir ango daxwaza ku dikir nekariye bi dest bixe. Belê piştî ku civîna lîderan bi dawî bû êdî civînên dualî yên di navbera aliyan de dest pê kiribû ku di vê van civînan de jî êdî bal hatibûye kişandina li ser vê yekê civîna ku herî bi aloz civîna ku herî zêde li bendewariya wê hatiye hiştin ku civîna ku sibe wê di navbera Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden û Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin de pêk were ji niha de her du lîder derdikevin pêşiya çapemenî û peyamên Nermkirina aloziya di navbera her du welatan de didin ku vê yekê jî ji bo kêmkirina aloziya heyî her wiha bendewariyên ji bo civîna ku sibe were lidarxistin hîn zêdetir bi awayeke hîn aramtir dixwazin bidin pêkanîn. Lê helwesta Putin jî di nava rojên dawiyê de ji bo Joe Biden kêmekê nerm bûye her çiqasî beriya demekê careke din Serokê Amerîkayê Putin bi qatil bi nav kiribû û Putin jî ji bo wiya hêviya tenduristiyeke baş kiribû. Lê ya herî girîng di civîna ku sibe 16 Hezîranê ya ku li Cenevreyê pêk were de wê danûstandinên di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Rûsyayê de bide xuyakirin. Bila ev jî weke agahiyên sereke yên ku di derbarê civîna ku sibe ya di navbera Serokê Amerîka û her wiha Serokê Rûsyayê de pêk were her di heman çarçoveya NATOyê de em bimînin û bi aloziya ku di civîna NATOyê de hatiye nîqaşkirin yek ji wan jî mijara Ukraynayê bû. Bilê Serokdewletê Ukraynayê Vladimir Zelenskiy diyar kir lîderê NATOyê pejirandiye ku Ukrayna wê bibe beşeke ji hevalbendiyê. Vladimir Zelenskiy piştî civîna lîderê NATOyê li ser hesabê xwe yê Twitterê peyamek weşand û wiha got, Ez têgihiştina hevparên me yê NATOyê ya di warê xeter û pirsgirêkên ku em pê re rû bi rû dimînin de girîng dinirxînin. Zelenskiy diyar kir rêberê NATOyê pejirandine ku Ukrayna bibe endamê hevalbendiyê û Pêvajoya endamên map parçeyeke girîng e. Divê Ukrayna ji bo rola xwe di dabînkirina ewlehiya Ewropa Atlantîkê de nasnameya ku heq dike bistîne. Rûsya bi eşkere li dijî endamtiya Ukrayna ya NATO ye ku berê endamê Komara Sovyetê bû. Serokdewletê Ukrayna Vladimir Zelenskiy piştî ku Rûsyayê di mehên borî de li ser sinorê welat jimara leşkeran zêde kir, zext li welatên NATOyê kir ku da pêvajoya endamtiyê bileztir bikin. Подгруппы по безопасности в трехсторонней контактной группе обсуждалось восстановление режима полного прекращения огня. Belê her rêveberiya Pekînê ji ragihand ku tewriya gefa Çînê ya li di civîna ku bilind a NATOyê de hatiye destnîşankirin hatiye nepixandin û ev yek weke hewldaneke ji bo afirandina şereke çêkirî nirxand. Sefaretxaneya Bilind ya Çînê li Yekîtiya Ewropayê bi daxuyaniyekê ragihand ku tewriya gefa Çînê hatiye nepixandin. Li gorî daxuyaniyê gotina Rabûna li ser sîstemê ji bo welateke ku ji endamên NATOyê bi 20 qatî kêmtir xwedî serikên şeriyên nukleerî ye, îftiraya li pêşketina aştiyane ye. Sefaretxaneya Çînê diyar kir ku NATOyê yên mînaka mejiyê şerê sar in nîşan daye û hewl dide şereke çêkirî jî biafirîne. Doh di daxuyaniya lîderê NATOyê ya ji bo Çînê de hate gotin, hêrs û sekna bi biryariya Çînê ya hatiye diyarkirin, rabûna li ber pergala navneteweyî ya xwe dispêre pîvane, her wiha rabûna li ber qadên girîng ên ewlekariya tifaqê ye. We gather here today to reconfirm our commitment to transatlantic solidarity, to renew this alliance as a community of values after a difficult period. Belê here di nava bêdengî û guhertina rojevên sereke de metirsiya çekên nukleerî hîn zêdetir derketiye pêş. Siprî ragihand ku hewldanên kêmkirina çekên nukleerî ya navbera welatên cîhanê kêm bûye, her çiqasî mijara serekên nukleerî kêm bûye, lê jimara çekên ku ji bo karanînê hatine amadekirin jî zêde bûye. Ji şerê sar û vir ve di belavbûna nuklerî de meyla daketinê ji sala 2020 an ve rawestiya. Peymangeha Swêdê ya Lêkolîna Aştiyê, SIPRI, ya navenda xwe li Stockholmê doh têkildarî mijarê daxuyaniyek weşand. Di daxuyaniyê de got, her çend li seranserê cîhanê jimara sirikên nuklerî ji 13,400 daket 13,080 lê ji salên derbasbûyî zêdetir sirikên nuklerî yên ji bo karanînê amade bûne. Li gorî daxuyaniya jimara sirikên nuklerî yên ji bo bikaranînê sala derbasbûyî 3720 bûn, ev yek derketiye 3825 an. Nêzî 2000 ji van ji aliyê Rûsya û Amerîkayê ve ji bo karanînê xistine amadebaşiyê. Siprî jî ragihand ku Washington û Moskova bi bêbandorkirina sirikên kêm modêl stokên çekên nuklerî kêm dikin. Li aliyekî din jî bi destpêka sala 2021 an re her du welatan li gorî sala çûyî bi qasî 50 sirikên nuklerî yên din yên nûjen ji bo kar anînê amade kiriye. Li gorî daxuyaniyê bi taybet Rûsya sirikên mûşekên balîstîk yên navbera parzemînan di warê bejahî de û mûşekên balîstîk ên derayî derdora 180 sirikên şer zêde kiriye. Ya diyar Moskova û Washington li gorî peymana nû ya bê çêkirinê ku meha Sibatê navbera aliyan de hatî îmzekirin pêk anîne. Alî îdia dikin ku ew li gorî peymanê tev digerin û dibêjin di peymanê de tu rêjeyeke ji bo sînordarkirina depokirina sirrikan nehatiye diyarkirin. Li seranserê cîhanê 90% çekên nuklerî di depoyên Amerîka û Rûsyayê de ne. Di destê Rûsyayê de 6255 û di destê Amerîkayê de jî 5550 çekên nuklerî hene. Her du welat ji bo pêşxistineke hîn zêdetir ya van çekan kar dikin. Her wiha di destê Îngilîstan, Fransa, Îsraîl, Çîn, Pakistan, Hindistan û Koreya Bakurî de çekên nuklerî hene. Welatên navborî jî di xebatên xwe yên pêşxistina çekên nuklerî berfireh dikin. Bilê dewleta Tirk li Lîbya ji bo mayîndekirina dagirkeriya xwe planên nû çêdike. Wezîrê Parastinê yê Tirkiyeyê Hulusi Akar êdî li ser riya di navbera Tirkiye û Lîbyayê de ye. Berdevkê Artêşa Nîştimanî ya Lîbyayê El Mismarî diyar kir, derbasbûna Akar a bê koordîne û ji nişka ve ji bo Trablosê binpêkirina serweriya dewleta Lîbyayê ye. Bi fermana Serokkomarê Tirkiyê Erdogan di nava demên dawiyê de şande li pey şande diçin Lîbya. Bi daxuyaniyên ji aliyê hikûmeta AKP'ê derdikevin jî tê xuyakirin li Lîbya planek nû ya mayîna dagirkeriya Tirkiyê heye. Berdevkê Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê Ehmed El Mizmarî doh di kongreyeke çapemeniyê ya li Benxaziyê de li dijî vê yekê bertek nîşan da. Ehmed El Mizmarî got, Artêşa Lîbyayê ji bo aştiyê şer dike û destnîşan kir ku hilbijartin dê di dema wê ya diyar de li dar bikevin. El Mismarî îdiayên Ixwanan û dijberên artêşa Lîbyayê ku ew dixwaze dewletê bike hêzeke leşkerî şermezar kir û ev pirs kir, Yên bê navber leşkerkirina dewletê red dikin, li ser mijara derbasbûna Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê bê koordîne ji welat re çi gotin? Berdevkê Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê Ehmed El Mismarî serdana Akar a bê koordîne bi sûc bi nav kir û ev tişt anî ziman, Dewleta Tirk hemû Lîbyayî ji bargeha Metîq derxistin da ku hêzên li wir têxe bin kontrola xwe. Piştre jî wezîrê wê yê parastinê li bargehê bi generalên Tirkiyê re civînan li dar dixe. Di balafirgehê de kî bi Ekar re bû? Gelo yek ji fermandarê El Qaîda pê re bû? Yan jî çekên di yasayên navnetewî de qedexekirî pê re bûn? Artêşa Niştîmanî ji vê yekê bi fikar e ku li herêma Başûrê Rojava êrîşeke terorî pêk were. 12 Hizêranê Wezîrê Parastinê yê Tirkiyê Xulusî Ekar jî nişkê ve serdana herêma Metêq kir. Agahiya rêveberiya balafirgehê ji vê serdanê tune bû. Ekar di serdanê de gotibû Lîbya warê Tirkan e. û Tirkiye warê Lîbiyan e. Ev yek jî armanca mayîna dewleta Tirk ya li herêmê careke din raxist ber çavan. Li herêmeke parêzgeha Mûsilê di encama lêkolînên li nêzî girtîgeheke hate kirin de goreke komî hate dîtin. Di gorê de cenazeyê 123 kesên ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibûn kuştin hatin derxistin. Hovîtiya çeteyên DAIŞ'ê yên sala 2014 li ser gelê Iraqê piştî heft salan hîna nû derdikevin. Goreke din a komî ya ku çeteyan di dema Mûsilê xistibûn bin kontrola xwe de derdikevin. Ev der herêmeke li nêzî girtîgeha Bedûşa ya dikeve başûrê parêzgeha Mûsilê ye. Cenazeyên li gorê bi alîkariya Rêxistina Alîkariya Navnetewî têne derxistin. Komkujiya Girtîgeha Badûş yek ji kiryarên herî bi xwîn ên çeteyên DAIŞ'ê sala 2014 li ser Iraqê pêk anîbû. Di hezêrana heman salê de çeteyan êrîşî girtîgeha li Bakur Rojavayê kirin, girtiyên Sinne derxistin û nêzî 600 girtiyên Şîî kuştibûn. Rêveberên herêmê dibêjin ku gora komî piştî hêzên Iraqê adara 2017 herêm kontrol kirin hatiye dîtin. Ev gor ji yek ji deh gorên ku çeteyên DAIŞ'ê li pey xwe hiştine. Di hefteyên dawiyê de gelek malbatan nimûneyên xwînê dane da ku bi DNAyên bermahiyên ku di gorên komî de hatine dîtin bêne berhevkirin. Waliyê Neynewa got, bi hezaran malbat li bende ne ku bibînin ka çi bi xizmên wan hatine. Li gorî rapora Neteweyên Yekbûyî ya pêncê Kanûna 2018 weşandî de hate diyarkirin ku li Iraqê zêdetirî 200 gorên komî ku tê de bermahiyên nêzîkî 2000 qurbanî hene li deverên ku berê di destê çeteyên DAIŞ'ê de bûn hatin dîtin. Di raporê de hate teqezkirin ku rêxistina terorê bi rêk û pêk mafên mirovan ê navnetewî binpê dike, sûcên şer û tawanên li dijî mirovahiyê kiriye ku ev jî dibe jenosayd. Bilê bînerên hêja nûçeyên me yên cîhanî li vir bi dawî dibin û heta roja pêşê me mînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.